Temaşevanên hêja ev nexşeya Sûriyê ye. Ev Heleb e, hûn dibînin paytexta pîşesaziyê li Sûriyê. Hejmara Kurdan ya herî mezin li Sûriyê li ku derê dimînin? Li Helebê dimînin. Ev rengê zer Taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê du taxên mezin yên Kurdan in. Ev her du tax di destê Kurdan de ne yanî. Ev her du tax ji aliyê Rêveberiya Xweser ve têne birêvebirin. Hêzên hikûmeta Sûrî rê li ber van her du taxan girtin. Yanî Eşrefiyê û Şêx Meqsûd barîkatên axê bilind kirin, rê li ser Rêbendên kontrolê yên ku hevbeş bûn di navbera hêzên hikûmetê û hêzên asayîşa Kurdî de jî ew tax yanî ew rêbend bi temamî hatine girtin êdî çûn û hatin gelekî zehmet bûye. Ji ber wê yekê jî astengî li pêşiya kontrolkirina li wan rêbendan derketiye yanî êdî hêzên asayîşê li her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji ber ku hêzên hikûmetê rê li ber girtin nikarin bi temamî wan rêbendan kontrol bikin. Her wiha hêzên hikûmeta Sûrî parka Tariq Bin Ziyad ku li nêzîkî taxa Eşrefiyê ye kiriye bargeheke serbazî. Ana me hakê rêkê bikirin yanî ew sode te dê çi wara kirin? Ha? Eger.